دما داگیرکرنا روسیای کتا مها هفدان هیزن اوکراینا دبیجن موسکو بکارینانا درون ارزان و هیرشکر زیده دکه گوشیانا جناف برنا آمیرین گلک جوان بهاتر هیا. Безпілотниками ланцети. درونên UAV û yên Orlan me û erdnîgariya me dibînin, êrişî me dikin û roketan li me didin. Di biharê de wan wekî niha Lancet bi kar nedanîn. Ez nizanim ka li deverên din yên yekîneyên me bikartînin yan na. Lê niha gelek caran li dijî me bikartînin. Doh jî raportek hebû ku 3 Lancet difirîn û li me digeriyan. لگوری لشکری اوکراینی درونا لنست وکه بوریه که گورو گوشهیه و دو جوتین پران بیونه دمه هنداوی ده لسر انین پیشین شر ین اوکراینا بونه مطرسیک زیده. Me doh cehekî bi nirxiyê Rûsyayê kir armanc, yekser piştî me avêt, Rûsya mûşekeke S-300 avête me lê 105 metran dûrî me ket. Me xwe veşart û me dît ku droneke Lancet li jor difire. Em revîn û ew dron 5 metreyan li dûrî me ket û spas ji bo Xwedê li me neket. Guhên me piçekî ker bûn û mîna baranê ax bi ser me da barî lê tiştekî pir xirabçê nebû. لشکرین اوکراینی جه 4 تیمین توپاویجن جدا جبو آژانسا رویترز آخفتن و گوتن درونین لنست یک جماترسین سرکنه گود قادا شرده روبرو دبن. Lancet 3 cûreyeke pêşketîtir ya Lanceta orîjînal ku niha bi kar tê. Sîstemeke ku 40 heta 5 kilometran difire û dûrketina wê sînordar e û kêmtir difire. Dûrahiya bikaranîna wê gelekî kêmtir e ji şahid ku Rûsya bikartîne. Lê ew ji hemî alavên nişerker ên din ku artêşa Rûsyayê di cebelxaneya xwe da heye mezintir e. Lancet 3 roleke girîng heye. Ew sîstemeke ku bi kurahî dikare li ser samanên Ukraynayê bixe. وزارت براوانی روسیای هاند دکو برهم اینانا درونین لنست زیده بکه وکی ریک ارزان جبو لیدان آلاوین روژاوایی ینگران بوها گوژ اوکراینا را هاتنه شاندن. هلین سندی، دنگی امریکا.